Li vê şeqamê ku di nava Hewlêrê de ye û li ser erebak biçûk Jabir karê destan dike. Li ser textan navan dineqişîne da ku debara jiyana xwe bike. Ew ji bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye û nêzîkî çar salan li Hewlêrê vî karî dike. Sibê karê me ku hûn dibînin, meseln ev iksvarat Saadetê em ser nava dinivîsînin. Yekî bixwaz navê xwe deyn, yekî bixwaz miseln jimara telefona xwe deyne ya seyarê ya trombêlê ji bo ku wenda nebe. Yekî ji bo xoşewîstî, ji bo hezkirinê, ji bo evînî jî. Cabir li vir kar dike da ku debara jiyana xwe û zarokê xwe bike. Niha wê berê xwe bide cihê firotina alavên muzîkê da ku jiyana xwe yê hunerî berdewam bike. Di vê dikana biçûk Cabir bêhnvedanekê distîne û bi dîtina sazên dalqandî ew hemû te'b û êşa xwe ji bêr dike. Bi çavekî hunerî saza li gor dilê xwe dineqîne, piştî ku bi tiliyên xwe awazan ser dihûne. Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî. Bi her roj ev ez ey saz bibînê. Bes kêfa wî jê wê rojê ew dibêje ew tembûrê baxleme bide min. Gelek tembûrê baxleme li cihê wî hene yanî. Nizam çima dibe ew çawa bide min. Kêfa wî jê hat lê da wilo dibe ez divê ew wê jî bibim. De ew jî feqîr û dinirê îno çîçkê îqtîsadiyê mimkîn zerfê wî çîçkê zehmet e. Lê dixwaze her sazekî baş dît rajê bibe malê. Dema ku di derbasî vê malê dibe, ti hest dike ku ti di nav bexçeyeke hunerî de ye ku hemû rengên gulan tê de peyda dibin. Bavê Nêvîn vê malê bi bêhna awazan xweş dike. Sala 91 ewel tembûr jî bes min kirî jî bes yanî bi rengekî gelekî cuda min ji mesrûfa xwe şikê xwe yê medresê ji mir dihat me nikarîbû eno malbatê me qebûl nedikirin eno em bikirin ji ber xwendinê. Mehek sax min ser nan û ava behcana jiyan bûm bes ji bo ez ji xwe re bisqekê bikirim. Yanî ev ez timî dibêjim biraderê xwe, hevalê xwe. Muzîk bihara dilan e û hunermend nikarin bê muzîkê jiyana xwe berdewam bikin û bavê nêvî nikare bê huner û kirîna alavên muzîkê jiyana xwe berdewam bike. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.